Keça Kilîn, silav bo te jî. Me ji gelek bajaran me hewl da atmosfera cejna yekê Gulanê nas bikin. Li cem û li Heleb çi heye, kengî wê bê pîrozkirin û li kîjan deverê ye? Belê Bêrîtan, silav ji bo te û hemû temaşevanên Ronahî TV jî. Ji xwe îro jî yekê Gulanê. Em vê rojê li hemû karker, kedkar û karmandên Kurd û Kurdistanê û li tevahî cîhanê em pîroz dikin. Ji xwe ku te jî behsê kirê ku bajarê Helebê jî wekî bajarên dîtir yên herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê wê îro bi coş bi girseyekî gelekî mezin wê roja yekê Gulanê wê pîroz bikin. Ji xwe jî niha bi taybet em li cihê şahiyê ne. Ji xwe wê îro jî li taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê wê di saet şeşê êvarê de wê şahî jî li vê derê ji aliyê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem wê were lidarxistin. Ji xwe niha li vê derê jî taybet li qada Cebanat li vê derê wê saet şeşê êvarê wê şahî jî were lidarxistin. Ji xwe ev çend roj in jî amadekariyên ji bo yekê Gulanê têne kirin. Ji xwe jî ji bo ku em zêdetir di derbarê amadekariyên ku têne kirin li vê derê him jî em weteya yekê Gulanê roja karkeran em zêdetir em berferehtir jî em nas bikin. Niha jî mêvanê min Nehle Mistefe hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk tev de him jî cihê xwe di komîteya amadekar de digire. Ez dixwazim hîn zêdetir agahiyan berfereh ji wê nas bikim. Kerem bike vê derê. Heval Nehle destpêkê em yekî Gulanê li we hemiyan pîroz dikin. Ji xwe ez dixwazim zêdetir di derbarê amadekariyên we ev çend roj in ji bo yekî Gulanê hûn hazirtiyê xwe dikin him jî girîngî û weteya vê rojê bi taybet. Roj baş hemî mîvanên me ê me temaşe dikinî. Em wek amadekar, komîteya amadekar em bo teqrîben hefta kin em kar û xebatê xwe dikin. Yekemîn me lafîte çêkirin, hemî deverê xwe yê taxê xistin. Ji ber çiqa mîvanê me derbazî taxê dibin, ji ber zanibin yekê Gulanê şahîkî li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê bidarxistin. Li kêlek wênê piraşor hatin amadekirin, 2700 Piraşor hatin belakirin li her du taxê me taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatin belakirin him il gel û him kesên em bibin xwedî em bibin seneet li wan hat belakirin ji bo hemî tevî şahiyê me bibin. Zetê em jî bo sê roj in li vê Cebbenet sahê Cebbenet em adekariya xwe dikin. Me mesrehê xwe ava kir li kêlek wêne hemî tiştî xwe me amade kiriye. Em roja yekî em bibin Gulanê. Em pîroz û bimbarek dikin li hemî kedkar in û xebatkar in ê di hundirî civakê de dixebitinî ji bo wê rojê pênase kin em li wan pîroz dikin. Yekê Gulanê weteyekî wî pir girîng heye. Ji ber we Yekê Gulanê em bibên li hember şidet û zilma em bibên dewleta re'smelî û dewletên ên dixwastên bes bi milî em bibên medî dihat fikirandin li hember wê rojê hemî kedkar derketin û dengê xwe bilind kirin gotin em ji bo rojê azadiyê, rojê wekhevî, rojê edelet em ji bo wê rojê em heq û mafê xwe dixwazin. Li kêlek wênê jî di dîrokê de her tim mafê jin hatibû xwarin lê mafê em bibên hevalê me yî jin li hemî devera li jihata navîn bi giştî, li Rojava, Li Sûriyê bi giştî dengê xwe rakirin, gotin em jî xwedî nasname in, xwedî hêz in, xwedî îrade ne, tê xwestin em mafê xwe bi destê xwe em bistînin. Ji bo wê bû rojekî dîrokî, hemî em bibin Rojhilata Navîn û em bibin rojekî alemî ye, hemî wê rojê pîroz dikin, hew jî bi şahiyekî ji ber hemî ji bindestî derketin, Em bibin ji hundirî, em bibin zîndaneka reş, dervayî ronahiyek da dinyayê, hew jî bû yeka gulanê bû, hew jî hemî bi ked û êmê em bibin Rêber Apo, em rêberê me rêberê aşîtiyê, rêberê aşîtiyê meselen tekoşînekê, civakekê demokratî dixwaze ava bike, ji bo wênê em heme bi taybet em wek jin em piştgiriyê wê rojê dikin û em ê her tim Çalakiyê xwe berdewam bikin, sal bi sal em ê nû bikin, em ê xwestekê xwe, tekoşîna xwe, berxwedaniya xwe ê heqa sal em bin şidetê de bûn, me berxwedaniya xwe, me kênî bû wa roja xwe pêroz bikira, bibe rojekê dîrokî, hemî mirovahî û hemî mirov tevî vê şahiyê bibe, ji ber wê jî bi dayiyê xwe em dibên cejna Rêber Apo. Cejna Rêberê Netewî, Rêberê Aşîtiyê, Rêberê Azadiyê em pîroz dikin. Li heme hevalên me ê çeperê şer de berxwedidinî di hundirî zîndana de ji bo dengê aşîtiyê û dengê azadiyê bilind bibe em li wan pîroz dikin. Li malbetê me yê şehîda, li heme karkerên me ê di hundirî werşeta de ked didin, berxwedidin ji bo. Hemî pêwîstî civakê pêk wînin. Ji bo wêne em ji bo hemiya dibên cejna we pêrûz be. Yekê Gulanê li hemî mirovahiyê, li hemî civaka demokratî pîroz û bimbarek dikin. Belê em gelekî spas dikin. Carekî din cejna Yekê Gulanê li te jî pîroz be. Sax bî cana min li we hemiya pîroz be. Gelekî spas. Belê Birîtan ev e peyam û pîrozbahiyên jinên kedkar bi taybet di vê rojê de ji xwe jî mêvana min jî behsê kirê ku gelek agahî gelek amadekarî ji bo vê rojê jî hatin kirin. Ji xwe jî ev dirûşmeya îsal ji bo Yekê Gulanê wê bi Banga aşîtî û civaka demokratîk werin em bi hev re yekê Gulanê pîroz bikin ji xwe di bin vê dirûşmeyê de îsal yekê Gulanê wê were pîrozkirin. Ji xwe jî me behsê kirê ku wê bi girseyekî mezin îro di saet şeşê êvarê de wê şahiyê ji bo yekê Gulanê wê li vê derê li taxa Şêx Mexsûd jî weke bajarên dîtir jî wê were pîrozkirin. Gelek spas dikin nûçegihana me Çeklîn Birîmo ku te jî dikarîbû atmosfera bajarê Helebê bi vî awayî li gel me bi parve bike. Malî ava.